Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên êvara Badînan, bînerên Badînan Sat, xoşhalîn careka dî em hûn gehiştine pêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê heweyê rojane êvara Badînan. Bîneran wek hûn zanin êvara Badînan rojane rabîtin mêvandariya kesanekê yan çend kesaneka bo yekê babetek bête gengeşekirin û şilovekirin ku ew babete bibîte cihê mifay bo gişt layenên civakê me, taybet civakê Kurdî û civakê Badînî. Evrûke jî em rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz Ehmedê Zeroy ku dê anehiya xwedê em behsê pertokê keyn, boçî evrûke xandevanê pertokê kêm bûye, egerên vê kêmbûnê bo çi vedigerên, erê ew ê pertokê nivîsît ew ê lawaz e, erê babetê wî yê lawaz e, erê çapa têtekirin gîr û dibîtin heta babet lawaz bibît û nivêser jî bêtaqet bibît û nenivêsîtin, erê teknolojiya ku vê gavê em ê dibêjîn pêşkeftin û teknolojiya û demê lezê ew ê kartêkirina xwe kiriye. Ev pisyare û çendîn pisyarê dî dêş mamostayê hêne kirin û di heman dem de hînên berêz û xoştivî jî şên bi rêya wan jimara ew ên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin û rastewxwe digel mamostayê baxivin sebaret her pirsiyarek û têbîniyeka hewe hebîtin ku babetî ve girêdayî bîtin. Dubare dibêjim hîviya min ew e em ji babetî dernekevîn bo yekê pitiriya xizmetê bo me û hewe bête kirin ji layê mamostayê ve. Mamosta li destpêkê tu gelek gelek bi xêr hatî ser sera serçava evrûke bo êvara Badînan. Xêrdar bin, her sal serketî bin bernameyê xwe de. Zor zor spas. Mamosta em destpêkekê bideyne babetê xwe em bêjîn boçî xwendevayê pertûkê kêm bûye? An em bêjîn kêm bûye yan kêm nebûye? Em dê bêjîn tevan kêm bûye. Çiko li vê re heke tu li war welatê xwe bigerî em gelek wekî egerê tên serekî ku em bêjîn Rêjeya xwendinê beref lawaziyê veçitin û kêmbûnê veçitin dem bo demî û sal bo salê. Ez ê bi te nimûne nimûna înim. Berî 91ê ev em dibîjin serdemê wekî bêjin rejêmê de. Vê rêjeya kêma kitêbê kurdî, vê rêjeya wekî bêjin ew karê hate kirinê der rast e wekî bêjin edebiyatê kurdî de rojnamevaniya kurdî xelkê bi hesteka neteweyî bel bo xwendina kitêbê. Belku xwendineka kîrtir çû di nav de. Ez ê gelek car dinêrima wan xwendina. Wextê dihatine kitêbxanê pirsiyarê kitêbê seyr dihate kirinê. Van wekî bijin pertûkê kesatiyê mezin wekû bijin edîbê mezin li astê cîhanê yê çi yê Rûsî yan yê Fransî yan yê Amerîkî û Elmanî yan her welatekê dî xelkê pirsiyara wan nivîserê mezin kirin yan van hizirvan û feylesûfê mezin kirin. Ew dixwendin. Bawer bike yanî xelkekê me nûheke kitêbxanê tu wan yê taybet malê tu wan de ma bitin tu nêriyê malê tu wan e dê kitêbê di seyrî tê de bînî. Ka anku li bêrê vedigertin dibêjin boçî beref xwendinê ve çû. Li bêre a kincîbûna mirovî ye. A kincîbûna hizra mirovî ye. Piştî 91ê me digotî serhildana û em dê gelek tiştî Guherîn dikevte cîhana me de. Taybet em dê bijîn ev nivêserê Kurd, edîbê Kurd û ev xelkê veşartî di nav wekî bajêr û cihê me de evan tiştekê depan may yê hatî pangandin dê peqetin dê hildet rojekê dê keltûrekê mezin an wekî bijin berhemekê mezin ji vî wekî bijin rewşenbîriya Kurdî dê peqet û derbitin û dê xelkek êt û bi xweşî dê hembêzkit û xwîntin. Lê me dît beref lawazî ye. Her ji destpêka wê ji 91ê beref lawaziyê ve çû. Rast e em dê bijîn hejmara kitêba yê beref yê pitirbûnê ye. Bes kitêb çawa ye? Eve eve ne ew e bijîm hem tenê em bijîn hemê min rojname koma rojname derêdixîn û koma govara û koma pertûka. Erê van pertûka û van rojname û govara çend şiya çend şiyaye wekî bin îzafeyê yan zêdebûnê ser wê wê rewşenbîriya ya wekî me dibêtin û bête peydakirinê û em pitirtir werarê jê bînin, em pitirtir xizmetê jê bînin. Lawazî tu diheyî. Yan karê vecîtî mişe ye. Karê vecîtî dubare û dubare û dubare belkû di gelek kitêba te bînî ev tiştê hatî ba ev kitêbe jî filan kitêbê ye. Yan hema bi dizî ye, hema diziyeke aşkera rastewxwe wê hatî ji kitêbeka berî 91ê yê bi xwe wergirtî. û bi xwe kiriye kitêba xwe çend tiştekî kêmê li ser zêde kirî bi navê xwe belav kirî. Li vêrê ber belko dêmî gelek li xelkê me çêja kitêba yan pertûka berî nûsûekê gelek tamtir e. Ew hozana berî nûsûekê hatî nivîsînê bawer ke ji Xwedê gelek tamtir e ji hozana Amerîka xelkê dixwîndin. Em dê bêjin hozana nîkirinê dide heyî. Berev nîkirinê veçitin. Xelkê me hêjta xwe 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 nî nekiriye. Xwe nî nekiriye di jiyana xwe de. Hind nekeftiye di xwendinê de. Nekeftiye di xwendina wasa de wek ku bêjin hizirmend dê peyda bin. Yan zana dê peyda bin. Yan kesatî dê jê peyda bin ku em bi rast me bivê nebit em bişîn tiştê wan bixwînîn. Welê hatiye ku ev ke hejmara nivîsevana pitirtir ji xwendevana lê hatiye zêdetir. Belê. Mamosta, cenabê te behsê wê çendî kir ku li salên 91 û duê wa sala de xelkî bi hizireka neteweyî û bi dilekê gelekî mezin pertûk dixwand û em bêjîn dîkçûn dikir û tat pisyara pertûkên mezin dikir. Vê gavê ew tişte nema. Erê tu nabînî heman dem de li wî wextî nivêser jî em bêjîn bi hizireka neteweyî û bi dilekê berfireh û belkû bi mêşkekê saxlemtir nivêsanek diyar kiriba bo xelkekî evroke em bêjîn xeletî ji wî jî nîne ku heta evroke xwandevan jî lawaz bibîtin. Di vê qonaxê de heke tu binêrî wekî bêjin ez ê bêjim hozana kurdî. Belê. Her hozana kurdî. Her hozanaka hingê wekî dinivîsîne ji hesteka netewayetî belku yê tûşî berhemgariya jî tûş û berhemgariya wekî bêjin girtin û nexweşî jî bûye. Gelek cihê hatî gazî kirine sera Hozanek hozan xwendinekê yan hozaneke wekî bêjin dîwana wî de. Gelek car ev dîwane çûne rîqabê zêrevaniya çapemeniyê li Bexda. Hozanê tu wan malketê wan hatîn birînê. Erê wextê em wextê berê xwe te vê wê qonaxa dijwar de. Boçî ev hizira neteweyî hingê mukimtir bûye û boçî hozanê tameka taybet peyda kiriye piştî noteyekê ew tam nemaye. Li vê çiku ev heke tu binêrî piştî noteyekê bawer ke hizira netewayetî nemaye pê rengî. Ez gelek car dibînim hema her nemaye hizira netewayetî. Hizira neteweyî nûyê may tenê komkirin, komkirin û berîk û avakirin û û her mişwile pê nîne. Yanî eva geriya qonaxa berî noteyek berî noteyekê de qonaxeka ez ji dil ez dibêjim û ji bawerî ez dibêjim edîb bûn. Bila wê sadehiya edebî jî bî. Bila pê kêmatiya wekî bîn edebî jî baya. Lê edîb bûn rast û ji dil. Lê piştî notayekê çavlêkirin ew zêtir nîne. Belê. Êk çavê êkê dikitin û hera ber xwe de koma van rojname û nivîsana. Dibînî hema nivîsere wê hemî govara dinivîsî rojane erê eve dê çi çê dahînanê biketin. Qet bar neke dê dahînanê bikin. Çiko hin nexwendî heta bişê dahînanê bikitin. Xwendin ewî xwendin kêm e. Xwendina wî xwe lawaz e. Belê. Eve êk ji egerêt esasî serekî ye bêjin lawazbûna xwendina emirke pertûka kurdî û heta govan rojnameyên kurdî. Belê mamosta. Mamosta kî evroke edîb e yan em bêjin kî nivîser e? Erê ewê hema wekî cenabê te gotî evroke hind nivêserên çêbûyî ji xwendevana pitir in. Erê ew ê pertokek û du û sê û çar û pênc çêkirin lê bi hizireka em bêjîn neteweyî nebît yan bi hizireka wisa ya durist nebît ku bizanî dê mifayê gihînte xelkî tenê wekî cenabê te amaje pê dayî xirvekirin bîtin. Em dê bêjîne kê edîb evrûke wekî cenabê te amaje pê kirî yê berê belku bi sadehiyekê jî vebîtin belê fi'len edîb bû nivêser bû cihê rêzê bû heta vê gavê jî belku nav lê tê danan filan kes Wî wextî de tiştek kirî. Kî edîbe Evrûke? Edîbê Evrûke ez bêjim ew e, ew ê têr xwendina wî zanistî bide ser edebiyata. Ew ê têr bixwîntin. Ne tu bo tenê edebiyatê tu xwe yê kurdî, belku edebiyatê cîhanê. Wergirtin zimanê xwe ew zimanê pê dinivîsin ke zimanê wî kurdî ye. Barke zimanekê lawazê li depeyî. Yê bîye zimanekê çavlêkirinê û zêtir ne. Ew zeman çi ye? Lê bînî ber Xwedê nivîsereke hindek peyvakî înternêt ne kurdî û bawer ke xelkek dê xwe tê naket ka ev peyveş kî ve hatiye. Yê çav lê kirî, yê bûyî hatî ji Hewlêrê, Silêmaniyê yan di nav xwe de wê peyvekê hatî ne kurdî ye di binyat de yan peyva biyaniyê hatî di nav de ev xwe em pêtivî vê çendê nebûyne. Li vê re. Berî berî ez bême babetî me gotî wekî bêjim boçî berî nota yekê piştî nota yekê. Me gotî taban berî nota yekê me hesirana neteweyî dana rêzê de. Ev tiştekî gelek giring e. Ya ya piştî nota yekê ez şêm bêjim te hesirana neteweyî miriye. De cem petiriya xwe nivîserê me. Yanî nivîsînê me bîte komeka zêde. Heke tu jêk bavêrî Tu jêk bavêrî endamê te li astekê ku em bibêjin yek car nivêser me nînin. Me nivêserê teyn xwe dan hazir. Bes mercekê ez dibêjim nivêser nivêser e. Ew ê xweş dava hizbatiyê dîr bêxitin nivêser e. Ev e yek ji karesatên me em girêdayî ne. Me hene ku xweş dava hizbatiyê dîrê xitin Belê, belê teyn. Belê wê teyn û ez wekî bibêjim belku ez xwe ez danim yek ji wan e. Ez bo miletê xwe dinivîsim. Ez xwe nakime gîreka wekî bêjin ya bertenga hizbatiyê de. Çunke heker min tenê min wergirt ji hizbatiyê bawerke ez ê mînim bes edîbê hizbekê û zêtir ne. Bo hindek kesên taybet. Ev ev ê şaşiyê me ne. Yanî qelemê me kar dikitin bes bo qelemê wekî bêjin dihol qutanê û mezinkirinê û mezinkirinê. Ev ê şaşiyê me ne. Me dibêt nivêser hebit bo miletê xwe ne bo wekî bêjin Aliyê siyasî ev e jî taban perwerda kê ye? Perwerda her aliyê siyasî ye bo me. Dibêtin em xwe tûj nekin. Dibêt em jî xwe perwerde kin perwerdeka rastir ku perwerda miletê Kurd e xwe bi tevayî. Zor can mamosta em dê vê peywendiyê wergirîn. Xakurk êvar baş. Elo. Elo. Belê êvara we jî baş û ez destpêkê jî serhatina mêvanê we yê berêz dikem ku ew jî bi rastî em bêjin şaşa ekranê re baştir rontir bûye bi mêvanê we bi rastî jî çend tiştê gelekî girîng gotin min divê ku amajeyê bi xaleka hera girîng bikim sebaret li ser em bêjin edîbê edîb lê Bi rastî jî ew mamosta jî menî îşaret pê da belê baştir ez dişim baştir bike re'ya min yanî re'ya min a kesayetî ron yanî têrbîniyekê belê ezîzê me berî em bêjin serhildana me de berî serhildanê û piştî serhildanê mijar li vêrê dest pê ketin erê ezîzê me berî serhildanê gelekê çalak bû û di pertûkê xwe de di gotinê xwe de di kiryarê xwe de bi rastî jî rolekî Serekî hebû di biwarê edebiyatê de. Lê mixabin wî demî yanî destxelatê wan gelekî kêm bû jî bi rastî jî. Belê vî demî destxelatê wan zêdetir e lê perwer perwerda wan bi rastî jî yanî tama edebiyatê namînîte. Erê gelo eve bo çi dizivirîtin? Min divêtin mamosta bo min baştir vê xalê hûn bike bi rastî jî Berî îmkaniyatên wan nebûn lê edebiyatê wan gelek tameka bi lezet jê dihat. Lê îro em dinêrin bi rastî jî yanî tiştekî gelekî seyr e bi rastî jî dema mirov pertûkekê bibînê bixwînîtin ka ew tama berê û ka ew tama vê gavê bi rastî jî nizanim kanê ev kêmasiyek kî rê peyda dibe gelo eger derfet hebe mamosta bo me baştir Ez ê xalê ron bike ev e gelek a giring e. Layê min jî û layê we jî bi rastî jî bimînin di xêr û xweşiya de û daxwaza serkeftinê bo mêvanê we ye berêz dikim û Zor spas kak Xakurk ser çavê min hatî. Mamoste her çende me şilovek da ser lê kak Xakurk behsê wê çendê diketin bêjîtin tama berê gelek xweştir bû sereray em bêjîn lawaziya wî wextî çi madî ba yan em bêjîn destgurtiyên dîban û çapê û heta dîmayê Pêştineke cenabê te bi me pitir ron ketin ka eger çi bo çi vedigerine ve vê gavê ev leze û ev çapa û ev hemî Tirkiya û Îran û heta te pertûkeke heye min vire Tirkiya çap kir vire ev berî ew jî nebû û bi tamtir bû. Tamtir bû. Eger. Tama vê wextê şoriş hey. Şoriş hey. Tu di nav cengê bajarî de te şorişek mezin digêra. Yanî pêşmergatiyê temametiya pêşmergatiyê Ne ew e tenê li çiya bî. Ber ku qelemê nav bajêr de bi rastî xurttir û dijwartir bi sîngê xwe da wekî bin berûkê şerî û gel dijmenê şerê xwe dikir bi qelemê xwe. Ez ê nimûnekê biteyînim, sala 79ê bo cara êkê lêketî nivîserên Kurd piştî kongrê pêncê me xwest em govarekê derêxînin. Govarekê di wê qonaxê de Min pirsyara hevala kir ku me pê xweş em govarekê dirêxîn. Rast e govar dibêtin te moleta. Fermî pê hebitin Wezareta Rewşenbîrî li Bexda. Nedan. Gelek zehmet bî. Min got ez ê rabim karekê rabim. Ez ê komeka wekî berhema bi xwe em ê kom kîn. Ez serokê liqê me bila berhevkirin ser navên bidin. Dilxweş bîn gelek gelek. Min ev kara min lêk da ser berê xwe Seyda Sadiq Badîn bi rehmet bit hat evî ediyekê hey semînarekê hey ser Celadet Berxanî. Beca piştem dawî hatîn hate baregayê min gotê Seydayê Sadiq min gotê min pirsyareka ji te hey. Gotê min bêje. Min gotê min dibe em karek wisa bi xwe re bînin. Yanî mesela mesela ça hizirane netewayî wekî bêjin bila ji piçekê jî bitin dê bere geşkirinê û bere mesrefê jî çitin. Got hîn çi binivîsim kirmancî bila deh rêzik bin ji destê xwe nekin bila not rêzik bila bo Be'siya bin bila bo Ereba bitin bila bo Seddamî bitin. Merema me taban merema wî tê de çi bî gotî ew deh rêzik dê bine sed. Dê bine sed. Gotî madem dilê we lê didin bo hiz mesela netewayetiyê û ev berhemêt we dê dest we de mirin û dê êne pengandin û nixaftin kes nabîntin ev nifşê li berê we ên û evan cehîla payîn dê çawa hişyar kin divêt we çek hebitin. Ew bi esra bî min ew berhem navê peyvê heta min ê min ê nav lê kirî navê peyv ew guvar min bire Bexda heft heyva mat zêrevaniya wekî çapemeniyê ve muwafeqet se nekirin. Yanî heçiyê xebîrê xwendî muwafeqet rezamendî se nekiribî. Ez çûma Bexda min got ez çûm ser Serada min ka ve çi dihat. Ez çûma dev rêberê wekî bêjin çapemeniyê. Min qenaetek temam bû peyda kir bar ke gehişte vê edê dilî min vema. Ku devera me em pêtibî rewşenbîrî ne, em pêtibî belavkirinê ne. Rêkin li Bexda nadine me. Yanî salê wekî hêka dîkilê heta bo te carekê hozanekê babetekê belav kin. Ew jî em ji berîka xwe me dibazîn bes babetekê me belav kin. Eve berê Xwedê tu be Xwedê vê qonaxê me dikire xwar çûne Bexda ji berîka xwe ji kîsê xwe pêxemet em biçin şe'rekê babetekê belav kin rojnama gubar de. Ev rike em ê digerîn ew nanivîsim eger parekê hinde nedine min. Belê. Eve wextê evê tu pare werdigirî çi zirar neteweyî nemaye li dev te. Tinê tu ê dimînin te navekê divêt bi xwe peyda kî yê ev rike. Divêt navekê peyda kitin vê nivîsîne. Bawer ke ji Xwedê koma nivîsîne diziyê peyda dibin. Nivîsîne vîca çi ji wergêraneka dizî, ji zimanekê dî meselen biyanî yan ji êk ji edîbekê dî dizî nemaye. Ê welê hatî hizra netewî serî de nîne ku bêjtin min divêt rast ez bime edîbekê xoristî û yê resen bi xwendina xwe, bi têgehiştina xwe, bi zanîna xwe ez qelemê xwe bi kar bînim bes azadane azadane ku ji hizra min birtim ez bo miletê xwe binivîsim bi giştî. Bica li vê re ev ser egerê serekî ne eger tu bên bersiva biraderê demekî gel rêz û îhtirama bûyî. Belê mamosta heger em behsê me behsê wê çendî kir ku gelek mişe bûyîne û ev rû ke her êkî hatiye bi xwe navekê çêdiketin. Erê eger em bêjîn reqabek heba, dîvçûnek heba, serperiştiyarek heba ev hinde nave derkeftin her êkî bi xwe yek çêkir û firût ya parek pê wergirt ya navek bi xwe pê dana. Hindek kes hat bane sizadan, evên ku misteheq, evên ku hindek kesên wekî cenabê te got ba babo ev miroveyê misteheq e bête sizadan. Lijnek ser bête danan bête diyarkirin belê evî pertûkeka çêkirî hîç mifa tê de nîne. Çi mifayî nageyîn te xelkî. Tu bêjî ew tama berê heker çi nebî pîçek jî nezivirî babe. Min eve bi wî babetê bo ez bêjim kesê êkê min şiyayî taban min wêriyayî ez vî babetê vekim. Min ê belav jî kirê. Min min ê wêrî ez belav bikim ku zêrevaniya çapemeniyê vêt hebit. Belê. Çima? Tu yê pertûkekî çi pêşkêş kî, ew pertûk aya ew pertûk diziye, yê xelkekê diye, yan ew pertûk bi xwe lawaz e, di binyad de lawaz e, di zimanê xwe de, di naveroka xwe de, di babetê xwe de. Çiko divê te xebîr hebin, te şareza hebin ser wî babetî. Wextê tu teslîmî wekî bêjin şarezayê dikî, Şareza aşkerayî reya xwe dê bit bitit emanet. Ne ku derbas kir pêxemet wekî bîn heval ew dost ew yan pirêkin war rêkit war çem. Tiştê me yê belavet bitin bê zêrevanî. Hizira min zêrevanî hebit çiko zêrevanî dê paqijiya zimanî lê diyar kitin ya duwê jî dê berhemê paq yê durist dê te belavkirinê. Belku dê xelkek pitirtir dilê wan çite xwendina van berhema. Çiko diziyet mezinê peyda bîn. Min nevê tu vî vî bernameyê de ez wan diziya aşkera kim belku diziya yek ji wan diziya kitêba min e. Hatiye dizî? Belê ez û komek hevala yê hatî dizîne. Yê hatî dizîne bi xwe kitêbeka qebareka mezin û ser navê xwe çap kirî dezgehekê li Duhokê belav kirî. Ev êk ji heke zêrevanî hebaya di çawa rê tê êk berî êk sala 80 kitêba xwe çap bikitin bi wek jêdereke. Belê. Şinîka êk şinîka bêtin kabrek dî bitin li 2009 2010 bi xwe kitêbê çap kitin komeka van mesadira bêtin babetê te wana naverok temamî bikitin nav kitêba xwe de. Erê heke zêrevanî heba davê ser davê qebîl kitin min nabare. Yanî dixwazit me zêrevanî hebitin Riqabet ser van çapemeniya hebitin da babetê babet jî bine jêk bavêrtin. Babetê paqiş, babetê baş, babetê saxlem, babetê pêşketî di edebiyata de û di her bawarekê ciyê nivîsînê de. Çunku em ne tenê mesela me bawarê edebiyata ye ne. Çunku em bên çapemenî hemî bawara digirtin. Hemî wekî bên babetê tu wekî bijîn dixwandin digirtin. Belê mamosta em dê vê peywendiyê wergirîn. Elo. Elo. Nema peywendî? Belê peywendî nema digel me kak hembî bû. Mamosta em me behsê em bêjîn va nivêsera kir û edîba kir. Erê tu nabînî lawaziya nivêsanê jî di heman dem de belku êk dê rabîtin tiştekê nivêsît dîrî civakê min e, dîrî dabûnerîtê min e. Ez dê çi mifayî ji vî tiştî wergirim. Heger te bû min behsê kesanekê kiriye ku istore bîtin di wextekê de ser ser û ser çav dihête xwendin û belkî mifayî jê bête wergirtin. Bes tu bû min behsê hindek tişta bikey dîrî nerîtê min taybet nerîtê kurdewariyê belkû cidahiyek jî hebîtin gel gelek em bêjîn ol û neteweyên dî. Tu bêjî eve jî nebibîte xaleka giringa lawaziyê ku evrûke xelk nebîtin pertokê bixwînîtin. Xwedê gelek wekî me gotî babetê tên gelek aliyê tên mesela egerê kêmkirina wekî bijin xwendinê. Ez ê êk taban ji wan xala êk ji barê aborî ye. Min ev behs nekir. Barê aborî tu xwîndkarî tê berf xwendinê ve çî wî dixwînî û dixwînî heta ku te zanîngeh te xilas kir. Wextê te barnama xwe wergirt û tu mayî û nehatiye damezrandin ketî kolana. Te jiyar dibêt. Ev ê bawernameya digirt jiyar dibêtin. Wextê tu jiyara xwe nebînî, tu ketiye bazarî û dikevî taybet û rewşê bazarê me çi ye, rewşê van çayxaneya û wekî bijin ev tu karê tu wekî nehejî civakê me yê te te kirine nav van vî bazarî de ji van modêla bigire û ji van tiştê tu wekî bijin kirêt û nargîle. Ez te êk ji wan yanî Ka ev nargîle kengî civakê kurdewarî de hebûye? Ma tirsiya min di vê nargîlê de siba kokaîn di nav de hebitin, heroîn nav de hebitin, heşîş nav de hebitin. Ev e bi te egerê hindê ku van genca berê wan bi te, van çayxana, van ciha siba vê bi kar bînin. Ev e ma tirsêka mezin e barê aborî kartêkirinê lê dikitin. Ku neşedin ciyara xwe dê neçar bitin ber karê xirab veçitin. Û her tiştekî xirab dê berî kevte bêrê. Belku heta di meselê wekî bêjin elaqatê civakî de. Heta meselê cinsî de, seksî de. Yanî gencê me ê bere bi xirabiyê ve çitin. Çiku civakekê vekirî vekirê dibîntin. Vekirê dibîntin bi rengeke wasa. Yanî hez ku bêjte ez azad im, azad bim û hemî tiştî. Ev xwe ne azad e bi hemî tiştî naçê bitin. Azadî wekî bêjin sinûrekê taybet e. Sinûrdar e. Sinûrdar e. Vetin em rêzê li civakê xwe bigirîn. Ew civakê me ye paqijê kurdewarî. Ez cilkê te bînim yê kurdewarî bit ez rêz û hurmetê bigirim. Ez nê neyêm wan cilka biguherim ser bejn û balakê rengê te neditin ka tu kurdî. Belê. Zor durist e. Gelek giring e di jiyana me de. Belê. Em dê vê peywendiyê wergirîn. Babet gelekê berfireh e. Kak Ebas êvar baş. Dem baş bira. Ser çavê din. Kerem ke. Bira bi rastî eger bo vê serdemê Belê. eger kitêb li ser şîveyê elektronî an ku PDF bête belavkirin, Belê. destdanayî kete ber destê xwênerî. Çawa hat ba belavkirin Kak Ebas? Bêguman. Kak Ebas heker dubare keve pisyara xwe. Bo vê serdemê dibêjim eger kitêb li ser şêweyê elektronî bête belavkirin Belê. dê baştir be. Zor can e. Zor spas bo te Kak Ebas. Em dê behsê wê keyîn. Mamosta. Wekî me li destpêkê jî gotî dibêjin vê gavê demê lezê ye. Pertûkek hemî min kire di mobaylekê de yan kompûterekê de û heta dîmayê. Tu bêjî ew tame hebît ewa ku ez pertûkekê bigirim û bixwînim ew ê hizirê jê wergirim ewa ku ez pertûkê de bixwînim yan ewa di mobaylekê de şaşeka hinde bixwînim. Kîşik dê baştir bît, kîşik dê zîtir geyîte mirovî. Eva kak Ebas bêjîtin heker em rabîn li ser torên enternet û heta dîma belav keyn û xelk wisa bigeytê. Tu bêjî me xwandevan pitir lê bêtin. Me divêt xizmetê bikeyn û me divêt xwandevan hebît bes tu bêjî eva rêkek bît. Bawer neke rojeke roja jî ne enternet ne çê wekî bêjin teknolojiya nî cihê kitêbê bigirtin. Belê. Kitêb tê li çûlê yê, tê li çiya yê, ber dîbarekê yê. Ne te kehrebe heye û ne te bêjî mobaylê gel te rast e. Bes ew kitêba di berîka te de ye. Tama la pera jê nahêt yanî tiştekî gelekî tazî ye. Ewa wextê xweşiya tu ji ber pera dibînî, tu bi dilê xwe pê de çê dixwînî û perî diqulipînî, perî destê xwe diqulipînî tu hest pê dikî ku tiştekî destê te berdest e. Eva dî tu bi çavayê çi ye? Çava çi ye? Belku dê çavê te rojekî kûre kitin heta ew ronahiya van şaşa. Kartêkirineke wekî bêjin xirab ser çava dikitin. Yanî van laptopê te li ber bersîngê mirova ê bi kar tîntin van înterneta van teknolojiya ber dikitin. Dem bû demî çavê çin. Bes kitêbê bawer ke kitêbê heta niho çavê me neçûne. Belku ez wî emrî me Xwedê hêşta min ber çav nedane ber çavê xwe. Û ez dixwînim jî kewate kitêb bo hemî ciha ye. Hemî dema ye. Her cihekê tu biçiyê wê di berîka te de ye. Tu yê xwendinê bî. Bes yanî înternetê jî pare pê dibit. Hemî tişt pare pê dibit niho. Ewa tu lê ser dikî lê mezêxî li wekî kompîterekê yan mobaylekê tu heta cihazî vekî û lê bizivirî dê sîmkarta li ser bikî dê parekê zexm lê ser bikî kitêb xwe bi xwe kitêbeka bi 2000 û 3000 bike berîka xwe de û dane malê jî dê hemî malê tê bide xwînin. Ev e mifayê kitêbê ye. Çi cara beram yanî berawird nayê kirinê berawird. Zor can e. Kak Daxwaz dem baş. Elo. Elo dem baş. Ser çavê min kerem ke. Bi xêrabna mamostayê berêz ken ku mêvan dît vê bernameyê de basê tewerekî gelekî cihê xwe de ye gelekî girîng e. Min wekî dibêjim li hema ku genc e ku hema ku karê rojnamevaniyê jî vekî bi rastî ez bînim cihê cihê şermizariyê ev rike ku mamostayê behs lê kiriye yanî pertûkên qadêbînî ser gelek tiştekê mezin hate nivêsan lê ketê nivêsera yan her cihekî dêmînî gotî werin ev rike îmzakirina pertûkê û bê beramber em vê pertûkê didene xelkî ez bînim di wê bê beramberîya xwe pêtirî qîmeta xwe nabît girîngiyê pê nedayê nayê te xwendin ev e xeletiyek e gencek im ez bînim tişt geleka xelet tê kirin du ev rike mamosta Ehmed Zerûrek ji wan kesan e ez bînim em hemî şizbûk şanaziyê pê dibên dema çîne pertûkxana wî dêbînî tozêya girtî û keşî nabî te silam eleykum babo cihekî piçekî bi rexfet kafî ye wekî dibêjin gazîne heta spêdê ev navê rewşenbîrê me dimîne çeq çeqa wan e wekî dibêjin neşên rojnamekê govarekê bixînin belê naçin girîngiyê pê pertûkxana wî bidan cihekî bebîte çeyxanek xelik rên dixwe lewma pirsiyara min ew e ev rike çenda fer û pêdivî ye kî pê berpirsiyar e ev çeyxane hebûna pertûkê hebûna rojnama têrê di wextê tirîn te xwarê ew ê dimînê bike bila bi xwe dimînê bike bes ew ê bi rojnamê bila bixînîtin ya du ev rike şîna ku serê darinîya xwarê heta vêrê çi ew rê her sat mehkema sat serê xelkî lê bînîya êş yanî çenda fer û pêdivî ev ke em xelkê xwe fêr keyn et na dema Trombêlê teksiyê siyabî dema vê siyabîtin vê rojnamê bixwînît wê pertûkê bixwînîtin. Ya dî ya ji xwe re muhîmtir ev dike. Sîstemê me ev dike behsê perwerdê bikin ev dike tenê qutabiyê me yê zankoyê dema bê tê behsî çêke dê çîtin li pertûkê gerîtin bo kopî pêst wekî miqabilê ber dê kopî ket nayê tiştekî nîv dahênîtin tiştekî nîv çêke lama Aye sîstemê perwerdê û perwerdeyê dîsa rewşenbîrî me çi kiriye bo yekî ev rike ew pertûk hate te nivîsin qutabiyê me wekî bêjin mifay jê wergirî bo yekî ev rike ev qutabiyê me berhemî jê wergirî ne tenê kitêba xwe bin belku hes lê biket ku wê pertûkê jî bixwînît bo yekî bîte kesekê rewşenbîr kesekê hezkirin berpirsayetî lewma bîhna min yanî bi rastî cihê şermizarî ye ez kovara zaroka li tîkê dikirim belaş neyê te dan çunke zarok e lê kitêba dî ya Milyon bes hezarha wekî bin dînarê rê bête sarfkirin bes bête îmzakirin û kerem ke bi xwe bemal û dane bi rê de toz kevîte ser. Bi rastî yanî ez bînim tiştekî gelekî xelet e. Dubare xêra ma bikim dest. Zor spas bo te kak Dilxas. Kî me peywendiyek heye? Belê. Mamosta du pisyar ez bêjim di nava şil û vekirina kak Dilxasî de bo min ron bûn. Êkê ji wan bêjin rolê perwerdê. Çunku heker li destpêkê. Kesan nehête perwerdekirin ser hindek binemayên durist, belku heger dîmayê jî vebîtin, em nabêjîn çênabît, bes dê lawazî hebin. Rolê perwerdê çi bûye em bêjîn perwerdekirina neweyên wî, zaroka bo berêwadan bo edebiyata, bo xwendina pertûka û heta dîmayê? Ez kitêbxana xwe de ez her tiştê serî dibînim. Tiştê antîke ez dibînim, rîk dide min. Weko. Di cara cara dibite cihê keniyê yanî ez gelo ca dê ev komeke kiçkayên an kurekin telebê xwînkarê amadeyî ne yan navincî ne. Dê em pirsyara Seyda filan kitê filan babetî kitêbê filan babetî kitêbê navê kitêbê nadin. Navê kitêbê nadin. Ev ji çi hatiye? Ji nezanîna mamostayê bi xwe hatiye. Mamostayê dibetin kitêb boyî biçit çi rengê hebitin çunku tiştekê karesatê dîv de heye. Ew karesat ez dibêjinê mamosta daxwazê ji talebeyê dikit bo raport nivîsîne here kitêbê bîne. Kitêb jî dê dişte medresê dê mamosta kitêbê rakir boyî 5 dereca dê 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 boyî dan 5 dereca bes kitêb çû malê. Ev karesateke em tê de erê ez gelek jê dibêjim erê perwerde hişyar e di van mesela de an ne. Ev alî yek. Layê dî raport nivîsîn. Dê di raportê amadeyî nivîstin. Dê di xwîndkar dibêtin çend jêdereke peyda kitin. Da da bi xwînit ev bi xwe binivîsit. Bawer ke ji Xwedê 99% ji van xwîndkara ew ê di ku raporta berhev dikin û dine mamostayî êk ji wan berhev nakitin. Hemî hazir in. Bila mamosta bizane. Bêje gelek cara mamosta bila bizane ez ê rî bi rî bêjim. Min gelek carî gotî wan mama hema werin dev min ez ê di barê zimanî de û di barê edebiyata de ez ê bo hindek raporta çêkim ser hemî şairên me yê kurd. Herekê kurt yek û dê çim bime çapxaneyê bila hema kopî kim. Kopî kim hema werin serê tu sal wextê berhem hema hazir bûn here bibin. Yani li vê de ev egerê wê çi ye? Egerê perwerde bi xwe ye. Sîstemekê paqij nîne ku rakitin yan wekî xwîndkarê xwe fêr ketin. Ya duê jî me berê hingê berî nota yekê me kitêbxane medresa hebîn, xwendingeha hebîn. Kitêbxane dewlemend û berpir e. Gelek car ez mamosta bîm min xwîndkarê xwe min birine kitêbxanê ve. Min digote wan karekî ji we kitêbekê bigirtin. Hereke 10 rêzika jî bixwîndin, 5 rêzika bixwîndin. Werine polê ve, rêza wekî em rêşa xwe seba xwe ve dibêjin ka te çi wergir bimivîse. Kurtiya wê. Ev e heke te welê kir dê neçar bite ev xwe bi xwe dê dilê wî te kitêbê. Dê zewqa wî te kitêbê, dê bere bi xwendina kitêbê veçitin. Lê perwerde vê rêkê nagirtin. Perwerde nû bi sîstemê vê yê welê hatî avahiyeke û sê xwendingeh in, du xwendingeh in. Kengî dê bi lez xilas bidin, dê kengî nîvro bi re bidin, do êka dî bêtin. Karê me lez e, lez. Berê vê lezatiyê jî ne em şên werarê bêxîne di hizra vî zarokî de û bere pêşve bibîn. Ew zarokê pêşve çit jî ji mala xwe de yê pêşve çitin, ne li xwendingehê. Ez vê rastiya aşkere dibêjim. Deybaba ew ê perwerde dikin di destî. Têne xwendingehê berovaj e. Belku sîstemê komkirinê ew zê borandinê zêtir ne. Heker hat û mobayîl berîka te da û hêlat her bivîte berîka te da û hêlat tu pakîta cigarê bînê derê û bêjî mamoste te cigarê. Ev ev dê kengî dê ew xwîndkar dê çê bitin. Mane tu ê berep xere wekî wekî bêjin givandekê dibî û dev û dev havê ji wê re. Ev ji me tirsiya ye. Yanî pirsyara biraderî gelek cihê xwe dabî. Dê mesela kitêbek derkevtin. Ev dê ser nivê ser a. Kitêbek dê derkevtin. Bo morkirinê werinê. Bele. Werinê komê. Ev jî yek ji pirsyara. Were komê. Ez hemî bariya xwe dibêjim. Ew ê te kitêb dayê naxwîntin. Bes ew ê kirît. Ew ê êd kitêbxanê ve lê digertin li wê kitêbê digert ew dê xwîntin. Ew ê hatî bixwîntin. Barkeş koma kitêbayê dibin. Wê dibine malê xwe gera ca şerdan e. Ên taban çav bidikin kitêba. Ne ku çav nakin. Çav bidikin lê wextê ên wî berhemî diyariya din bawer ke ji Xwedê ew ê dibin ney bixwendinê ya. Ev yek ji xeletiya berê hevalê me wextê me kitêb da çapkirinê me kêmî 3000 çap nedikirin niho 500 in. Berê notayîkê me 3000 çap dikirin niho 500 in. Ji wan 500 a dê nîvek çin bo diyariya nîva dî dane kitêbxane pênc nisxe jê naçin. Divêtin ew ê ew ê ew ê diyarî wergirtî divêt êkê bi kerr jî me wet kir. No min gelek kitêbxana kitêbxana xwe ya malê. Min gelek dîwanê şeirî û gelek kitêbê te heyîn ya diyariya ewlîka nivêserî bi xwe ye wê dayî min ya duyem min ê kirî min ê kirî. Eva piştevanî ye. Eva dê ji dil tu dê xwînî jî. Dê ji dil xwînî jî. Nivêser jî ji dil kar ke. Bezabet yanî wextê nivêser xwe bibîntin kitêba wî li bazarî nema dê me te gereyê te heyîn. Asteng me yê te heyîn kevne tu rêka me de. Rêka wekî bîn çapemeniyê de û derketina wê û tiştên nî û tiştê baş ew jî wekî bijin çûna kîsele ye çapkirina kitêba kirmançî ye. Ez hemî dema vî axivî dibêjim. Çûna me çûna kîsele ye. Çima? Çapkirinê de. Boçî? Me dezgehê te heyîn lê dezgehê me ticarî ne. Me yê hey êka hikûmî ye ew jî pare nînin. Salê dê hera 40 50 kitêbek çap kirin. Erê nivîserî koma kitêba li devheyî. Dê kengî sira dûra wî et heker te dana ber sirayê du sala, sê sala, çar sala. Dê kengî dê kengî dê pişta te germ bi tu biçî êka dî berhevkî bû bi diye çapê. Bi celbêrê wext çapkirina wê heker hosa bitin mana çûna kîsê de ye. Mana xelkê jî ew berhem nedît êdî. Tiştê nî nedît bêt bixwîtin. Ev e êkiş. Belku tiştekî nivîsa yê waqi'ê evrûke ye ma heker sê salî dî ser ve çûn Tiştê hey giringiya wî. tiştê hey vêt yê nûhû ye. Belê. A niha ye nûke ye. Eger ez nûke nû nedanim ber wekî bêjin destê xwîndevanî û xelk bixwîntin her tamayî namîtin eke piştî sê salî û çar salî bitin. Dirist e. Em dihêne ve ser babetî lê peywendî digel me hene. Kak Nizar êvar baş. Kak Nizar kerem ke. Baştir û xweştir. Ev demê hewa baş bîtin. Baştir ser çavê min kerem ke. Xêretina mêvanê berêz tên. Zor spas. Bi rastî kesanê wekî wî yanî bi hejî û pêşveçûna miletê de yanî kargirî û xizmet heyî û di ber nas û di ber yanî cihê hindê bin ku mirov şêtin em wek taxa genca yanî şên îstîfadeyê ji wan kesa werbigirin. Belê, Lê kerem mixabin ya. ev rûke kesanê di wekî wî di ber de bûn. Belê. Sebeb jî yanî di hêlê me, gencê me, tolabê me, xwendevanê me negihiştiye hindê yanî di hedekî wisa dîtin ku bişêtin tuvayê îstîfadeyek hebîtin bizanibin ku tuvayê îhtîmalê bide ser xwe. Em hemî wekî em hemî wekî wekî wî pêşka biçûkî fîşkeyî ne wextê em hemî gava devê me yê vebûy û hîviya dêbavê xwe ka dê kengî çi deriyê min bîne bikeve serê me de. Tijara me ez xwendê danegîre ku boçî em ew tîçik nabîn eva çivdîn. Belê. Zor cane bû çûneka cane kak Nizar. Zor zor sipas bû peywendiya te kak Nizar. Belê mamosta her em bêjîn bersiva çend peywendiya de ku me hatîn erzaniya bihayê pertûk yanî dê pertûkek hête çêkirin 2000 û 3000 û em bêjîn tiştekê gelekê mezin nîne yan wekî cenabê te gotî nîvek diyarî ne ew dê çin piştîngî sê çarek dê çin erê eve jî nabîte Bêrêziyek em bêjîn bi em û bila ser berkê bît, bêrêziyek beramber nivîsînê, bêrêziyek beramber edebiyatê, bêrêziyek beramber nivîserên mezin û gelek nivîseran. Bîre tu tim du aliyê tên wekî bêjin ji bo bihakirina van pirtûkan. Belê. Aliyek ew e xwedanî mesela kitêb yê daye layekê yê hatî çapkirinê çi parî belkî xwe nedayîne. Belê. Mica xwe tê bûte hindek hatî der kitêbxanê ve Ev xwe dibişt ama bi keyfa te tu çendî danî. Ê keyfa xwe danî û ez gelek jê dijmin wana jî ez jî hez dikim hindek kitêbê te heyîn xwîndkar min xwe jî bibîntin bila erzan bin. Ez gelek jê dijmin wana bila erzantir bitin hindek cara bihayekê giran dê dananîn ser bo xwîndkarî gelek e. Talebê zan mesela xwîndkarê zanîngehê ye mesela yan amadeyî ye dixwazin bikirtin divê bixwîntin yan karê pê heyî. Ez bêjim erzan kin. Yan hindek dê xwe kitêba xwe dê giran dan wêrê. Ez ê bêjim wan eve dê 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 rast e qîmetê bihayê wê ye. Rast e bihayê wê ye. Lê rewşê ew ê dikirt rewşê ew ê dikirt bit em vê bizanîn. Yê dikirtin hejar e. Yê dikirt hejar e ha. Ne ew dem dewlemend ew ku bi rastî de ev ê ku paxla wî pir pirî dolar e. Ew kitêba nakirt. Dê bûyî çend? Diçin bela jî diçin wî re û navberê xwe tê jî. Eve eve ek eger ez bêjim bila hindîn bişên madem xwendevanê me çîna hejar e, xwendkar e û yê wekî kêm deramet e bila erzantir bidin. Egîna wekî bînin wellahî bêtin qîmetê bihayê kitêbê ne teşkandinê. Çiko. Buhayê kêmkirina kitêbê, şikandina kitêbê bê qîmet dikit rast e. Bes hindek eger jê teyn me dibêt bîne harîkar. Mica li vê re ev layet wekî bên pitir tên û dezgeh çap çapê ne ne ku ser hesêbanê vê serê ne çap dikin. Ez ê bi xwe bêjim ketî nivê sera bom kitêbê çap kirî barke heta nû min nepirûtiye dînarekê jî. Min ê dayî diya dî. Min ê dayîna wan e bes ew ê bixwîntin. Yê karî pê biketin. Dîwana şeirê ye. Heçî mizanî meselan mutabea şeirê kitin yan bitin dor min bigertin meselan ser jiyana min ser edebiyat min min ê dayiye diyarî min ê dayiye. Min nebifirûtiniye. Vêca em derca bijim nefirûtin gelek rêztir e ku tu parê firoşî. Yanî firotina wekî bijim tu bes tu diye wî yê bixwîntin. Yê kêm deramet yê bê desthilat. Bes yê bi desthilat bitin na wellahî heqê te yê wekî bijin xwe tu 10 carkî heqî jî wergirî. Çiku dixwazitin wextî ew kitêba biçitin malekê de bête xwendinê mana tu xwendî. Eger kitêba te nexwend mana tişta nezantin. Ji xwendina qelemê nivîserî ez ji dil ez dibêjim bi wan kesan ew ê bên bixwînin û li dî bigerin bila erzanî te de hebitin yanî tiştekê ne kêmasiyek e. Belê. Û ma ji kerema Xwedê kitêbxana me ke tu bigerî ji wan kitêba zehf in û toz girtiye. Belê. Mamosta me kitêbxane em bêjîn bila ev tewere bi wê çendê jî bîtin. Me kitêbxanên pêdivî li Dihokê hene yan em bêjîn me têra Dihokê kitêbxane hene çi em bêjîn yên giştî bin ku xelkek biçît lê bi rîn te xwarê yan jî yên taybet bin yên kesokî kesekî bi xwe yê çêkirî û di heman dem de tu dibînî ku xelkê me yan gencê me çît rîn te xwarê wê xweşiyê jê wergirîtin ewa li kitêbxanekê ne ku li mal yan ser cadekê. Xwezîka em gehîşt bana vê merheleyê wekî bijîn vê qonaxê em bêjin kitêbxaneka wisa berfireh me hebaya ku kitêb çi kitêba derketba li wê re hebaya. Çi kitêba derketbaya û bi hemî zimanan. Çika wextê em bêjin kitêb em ne bes tenê bêjin zimanê me yê kurdî tenê ye. Çika em heta nû kareke karekê rî didin du berekanê ye. Ez ê kirmancî wergirim dê xwînim yê soranî dê soranî xwîntin em her du jî yek ê ku du naxwînîn. Ev e jî karesateke mezin em ketîn tê de rastîn. Navê te nuxbek yanî kêmek hebin meselen ev ê soran meselen bên kirmancî bixwînin yan em kirmancî pitir em em soranî dixwînin rastî. Li vê re dixwazitin van kitêbxane hemî tê de hebin. Çi kitêba derkevtin. Bica em dikengî gehîne wê qonaxê eger hat û piştevaniyeka ji diristî bête kirinê bo hebûna kitêbxanê digiştî. Bica çi yê astek wekî bêjin yê mîrî bin, yê hikûmî bin yan yê me yê wekî bêjin yê millî, yê ehlî, yê xelkê bi xwe bi xwe. Ez dê dê babeteke heyî bêjim kitêbxana Dihok. Belê. Kitêbxana Dihok kevintirîn kitêbxane Dihokê de. Min ê vekirî wextekê de ji bo kitêba kurdî, ji bo peyva kurdî û ez mam wekî bin ser wî bingehî ku kitêbxane bimîntin. Bimîntin tenê ji bo edebiyat û karê karê nivîsîna kurdî. Ev yê kitêbxanê dem û demî yê berf mirinê veçitin. Çima? Çiko desthilata wê miriye. Kitêbê têne belavkirinê belaşî tên belavkirinê. Wek me gotî. Dev me naçin. Eger te 200 belav kirin dev me pêş dane çûn me me kar nekir. Ya duwê jî kiriyê dikana gelek in. Me desthilat nîne em xwedan kitêbxane bêjin me avahiyê xwe taybet hebin. Em hêjta ser zêde kên û pitirtir kitêbxana xwe mezin keyn û geşe bikeyn. Ev ca dibêre ez bêjim kitêbxane, pirtûkxane pişkekê ji vê rewşenbîriya giştî ya her deverekî bigerî. Pişkek mezin e ji vê rewşenbîriyê. Ne tenê senterê yê edebî ne û seqafî ne û yê rewşenbîrî ne û yan yê hunerî ne. Belku bûna kitêbê û rojnameyê govarê ev xwe senterekê mezin e. Belku akadîmiyeka kurdî ya mezin e di nav bajarekê de, deverekê de. Çiko ew e jêderê serekî ye yê deverê hemiyê bû înana kitêbê. Bi celbêrê eger em bêjin dezgehê mîrî taybet ez ê bêjim Wezareta Rewşenbîrî boçî piştevaniya van kitêbxanan a kitin. Taybet ew kitêbxanê ew ê ku pişta xwe bi kitêba kurdî girtî. Yan piştbestina wî bi kitêba kurdî ye, bi rewşenbîriya kurdî ye. Ku min jiyana xwe di vê kitêbxane didayît. Kes nîne xwe da piştevanî me bikitin. Yan çi car rêz li lê nehate girtinê heta wekû kitêbxane. Erê tenê rêz girtin bes bo şairekê yan bo çîroknivîsekê yan bo dibêjim edîbekê ye. Nexêr. Bo her însanekî dahênanê bikitin. Dahênan di hemî bare de ye. Kitêbxane yek ji wan bara ye ku em bijîn yê şiyayî xwe li ser pêt xwe bigirt ev e qonaxa 40 sala pitir tire ez min şiyayî ez kitêbxaneka wisa danim lê kitêbxane dê vemîtin û vemîtin rojekê de dê min gote kitêbxane bi xatira te. Boçî çiku dê mîntin werarê nakitin. Belê mamosta. Piştevanî pê dibe gelek. Belê. Cenabê te tu dibînî ku evroke em pêdivî pertokxaneyeka gerok heyne. Bi wê çendê em bêjîn gundeke yan komalgeheke hin tiştê berdest nîne ku em bêjîn heta bête dihokê bo pertokekê belku wextê çîto mesref jî heye. Erê em evroke pêdivî wê çendê nînîn ku me Pertûkxaneyeka gerok hebît. Rast e em dibêjîn filan erdî belku xwandevan nîne. Baş e te çi kir ku heta tu bizanî xwandevan nîne? Te rojekê pertûkxaneyeka gerok bire wêrê, te agehdariyek belav kir ku filan rojê dê filan pertûkxane hête filane gundî yan komelgehê û heta dîmayê. Em çend pêdivî ne evroke? Pertûkxana gerok no ezmûnekê hey dest pê kirî. Hizra min negehişte astekê wisa yanî serkeftinê. Eger em gerokiyê bigerîn û bi vî rengî kitêbê bibîn, tenê kitêbê çapemeniyê xwe bibîn û çend wekî çapemeniyê hinek wekî van kitêbxaneyê kom dikin çiqas min carekê piçikdarî kiriye vê ku carek an du cara. Ez hin me payî tê de nabînim wekî vê gerokiyê. Ez dibêjim eger ew dezgehê mîrî ew ê ku çapemeniyê wana heyîn li şûna bi geriyanê bigerin çiko zanî ew ê digertin çend parî lê me zêxitin. Erê ew kesê diger çend tirombêl heyin masrefa wan û xwarina wan û çûna wan hemî bê beramber e? Beramber e. Erê eger şûna wê eger hat û her cihekê dûr em bêjin cihekê dûr nabêjin gund. Gunda bi zehmet e tu biçî gund gund. Belê komalgehê te heyîn. Em dibêjin hera Dêrolkê, Şêla Dizê, hera Batîfa, şîna tu biçiyê gerokiyê bikî hera kitêbxanekê lê veke. Kitêbxanekê yê wekî bêjin bila yê milî bitin. Kesek vekitin tu piştevaniyê bike bêjî ev bite kitêb. Çiko erê xelk hema dê li wan vê rojê tenê ên kitêbê gerin. Nexêr. Bêt ew ê li kitêbê digert rojane ye. Berdewam. Berdewam e. Çê bitin ez rêvîng im ez ê borî min ber sîke re borî min kitêbxanek dît dilê min çûyê ser. Çûm min ber kitêbxanê rast im dilê min lê da min kirî. Erê dê hemî kes hemî wextê ez li wêrê bim. Mumkin nîne. Vija kitêbxana gerok ne baweriya min hin ser neketiye bi vî rengî. Belê. Bes heker wî karî bikin ev karê dî pîroztir e. Belê. Rolê em bêjin Wezareta Rewşenbîrî tu çawa dibînî em bêjin xurtkirina pertokxana de û di heman dem de piştevanîkirina nivîser û edîbî de bo yekê babetên here baş, babetên here xizmetkirinê bêne nivîsan û bêne belavkirin. Min berî demekê ev dîdare çêbû lê ketî nivîsera min. Cenabê Kak Xalid Doskî weke wezîrê rewşenbîrî hat. Dilxweşiyê min bi rastî. Ez rêz û hurmetê digirim wek ku birîng e ku rêveberê wekî bêjin her bê me em tê de rêştê xwarê cihê pîroz. Min babetek heye ne ku ez bêjim ez wextê diaxivim ne tenê zerû me. Ne tenê zerû tenê ye. Xelkekî yê îlamê ji pişt guh havêtî yan layena wê ji pişt guh havêtî. Zehmetek van kesatî ya dîtê. Ez dibêjim rêzgirtina van a bo karê wan e, dahênana wan a, zehmeta wan kêşa serbora wan a yê qonaxa 40 salî û pitirtir. Erê boçî van kesatiya naînin rêzeka mezin li wan bête girtinê wekî komeleka mezin di vê başûrê Kurdistanê de. Herêma Kurdistanê her re bije mezin bijin Silêmanî, Hewlêrê, Kerkîke ev e Dihûk e. Wan kesatiyê ev ê zehmet kêşayîn. Ev ê edîbet kevin an edîbet xwe wekî bijin nefirotîn. Xwe nefirotîn xwedan wekî bijin mewqif û xwedan helwîst. Boçî rêzê li wan nagirin? Dixwazin van kesatiyê ji bîr nekin. Çiko ev ev e binyatek bî hate dananê hate hate peydakirinê nifşê nû yê min xwe jê dibîndin. Belku ez êkî ji wan anim. Ez li koçka xwe, li dîwana xwe, koçka û dîwana min ke kitêbxana Dihok e, koma xwîndkarê di zankoyê li dev min in bo masterê, bo wekî ben bawername derçûnê, heta bo doktorayê ji derve. Pirsyarê xwe ji min dikin ez ez babetî dima wan ez ez berdewam wekî dilên vekirî ez gel wan kar dikim. Ev e vetin evan ji bîr nekin. Zor can. Mamosta demê me berev dîmahîkê veçîtin heger cenab te dîmahîk peyv hebîtin kurtî. Wekî destxweşiyê li we dikim û dergehek vekirî rastî ev babete babetek gelek kîr e eger em biçîn. Saetekê nayê te xelas. Nexêr nexêr ez dibêjim xwezî ji xêreke Xwedê re em tenê li piştî serhildanê em vegeriya ban li civakê xwe yê sivîl em wek vegeriya ban me çavê me vegeriya ban li miletî û me miletê xwe xwedan kiriba û bes. Me taze xwedan kiriba, perwerdeka paqij, berev rewşê mirî ve me biriba, berev xwendinê ve biriba, bes e hizbatî êdî bes e heta vê bes lêvayê ku tu vebînî siyasetî ve. Belê mamosta û rewşenbîr li parêzgeha Dihokê Ehmedê Zero zor zor sipas bo te ku tu evro ke mêvan bûyî gel me em mêvaniya te mezin bûyîn dubare zor zor sipas bo te ku tu amade bûyî. Zor sipasiya dikim li vê dîdarê û Vê rîş de xweş. Herê saxbî. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em geştine dîmohêka xeleka evrûke ji bernamê hewaya rojane êvara badînan. Hêviya min ew e em şiyabîn pîçek xizmeta hewayên hêja û xweştivî bikeyn heta em û hîn û dîdareka dî û êvareka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin bi xatira we.